Yeka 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 gelê Kurd yeka. Îro em li bajarê Buxemê em derketinin ji bo Başûrê Kurdistanê. Îro ev du roj êrîşî mala Nêçirvan Berzanî dikin, êrîşî Serok Berzanî dikin. Ev tiştê hanê em hîç em qebûl nakin. Ji ber ku ev tişte ne ev tiştê ku dijmin vî tiştenê dike ev tişte hedî ji Kurdan re gişî re ye. Bi rastî em li vir in ji bo erkekî Kurdî ye li ser milê me hema ku em karibin piştgiriya Başûrê Kurdistan bikin ser van êrîşên Heşda Şe'bî û Îranê ku li ser rejîma Îranê ku li ser Kurdistana Başûr dibe. Îro me hatin vê de ji bo Kurdê me yî Başûr û ji bo Kurdistana me û ji bo Serok Mesûd Berzanî û îro rojek giran li ser Kurdê me yî Başûr. Em hatine em pêşiya hêza miletê xwe bisekinin û pêşmergê xwe bisekinin û Mesûd Berezanî bisekinin û Mesûd Berezanî ne yekî hîndikê hêja ye û taca serê me Kurda gişî ye, divê em yek nemîne, giş li ser niga bisekinin û em mudafaa welatê xwe bikin û axa xwe bikin û serokê xwe bikin. Em hatine vê peşdanê, em Kurdê ekterê wê Rojava ne û em şimreza dikin ev êrîşê têne ser Kurdistanê Başûr û yê aliyê Heşde Şe'bî. Qamişlo Efrîn Kobanê Qamişlo Efrîn Kobanê Amûdê Dêrîk Hesekê Amûdê Dêrîk Hesekê. Daxwaziya me no ev êrîşê hanê bisekinînin, ev mesîre got davêjin Hewlêrê, davêjin Duhokê, Silêmaniyê, ev tiştê hanê em teqebûl nakin. Îro biro em Kurd in, hiqûqê me heye. Em wek dewleta vê dinyayê heye, dewleta me jî em jî em dewlet dixwazin. Daxwaza me ji civata navnetewî ku li gunehê vî 40 milyon Kurd binerin û karibin di pêşerojekê piştgirtiya her çar perçê Kurdistanê bibin ku bibin Kurdistanek serbixwe. Em îro dixwazin ji dewletê hemî dewletê Ewropa em dixwazin û musaeda me bikin Kurda. Îro barekî giran ser Kurdê me yî Rojavayî, ser Kurdê me yî Başûr in. Em dixwazin her çar perdê me yî Kurdistan bibin yek. Daxwazê me çi ye? Em naxwazin vê şer û vê çîkê ser serê me bes e, bes e heta kengî ma. Heta kengî me wê qey ber dest ber destê dijmin bin, wê em bûn lîstik destê wa de. Em em însanên em em Kurd in, em însanên serbilind in. Em dixwazin ino em kes nêzîkî me nebin nêzîkî wan nabin. Daxwaza min ku hejma hebin û musaeda me bikin û musaeda melatê Kurd bikin. Ji ber melatê Kurd bindest e û înşaellah em dixwazin ji wa ino welatekî me çêkin.